Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Çolê. Gundê Çolê girêdayî navçeya Amûdê ye. Niha em û temaşevanê xwe em ê nêzîkî gund bibin, em ê derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin, em jî mê radestî temaşevana bikin. Niha li benda me bin em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ahlen ve sahlen. Çawa yî tu baş î? Baş im elhamdulillah. Yadê em karin navê te heme ji nêz ve nas bikin tu navê xwe bidê xuya kirin ji temaşevana re. Navê me Çelebiyê yî. Ser çavê min. Çavê te neyêş. Em karin hema hê jî yadê nas bikin, yadê Çelebiyê di vî gundî de çiqasî maye, ji kengî ve hatiye, emrê yadê çiqas e, çend zarokên. 50 salê ez hatim zêdetir, emrê min dor 70 salî heye. Emir dirêj be inşallah. Em karin hinekî pirs bikin yanî behsa dema berê tu ji me re bike yadê. 50 salê te tu li vî gundî yanî çi kar te bi dest xist vî gundî de we çi kar kiriye? Ew bû karê malê bû, karê hundir bû me hundir bû me hundir rêj dikirin me firax dişiştin zarokê me zarok bûn giş ê min lawik bûn keçik du keçikê min hebû çûçik bûn giş min dikir û çûn bexça me pezê me hebû me didot me dew dikila me Me kar dikir. Karê hundir ev bû. Ma çi bû karê hundir? We di malê de ev kar dikir yan jî hûn çûne ser bana û çilo Na na me di malê dikir. Na em nediçûn çola nediketin. Me li malê dikir. Pezê me hebû me li malê kar dikir. Û hûn çûne koçera wexta dibêjin diçine yanî koçeriyê. Koçeriyê em berê zû di ewila xwe em diçûn koçeriyê vê taliyê nema çûn koçeriyê. Hinekî ji me re behs kê wexta çûne koçeriyê. We çilo yanî karê xwe, pez, we çilo xwedî dikir? Me pez, pez em şivan li ber bû û pez diçû çolê çiyê, diçêriya û dihat malê, me didot û me xel dikirin û şivana xwarin dixwar û ca pezê xwe radikirin û me jî şîrê xwe germ dikir û me heyvan dikir û sibê zû me radibû dewê xwe dikila bi meşkê û Îca em diçûn dihatin mexlûca avê me heşa ker bûn û seple bûn me tije dikirin û me dibir malê esir car zî me berî me digot em ê bibin em ê herin bidoşin hîn pez em ê herin avê hîn pez nehatî ser bêriyê. Ha ev bû karê me ev bû. Yanî hêt zarok bûyî tu ev kar? Erê erê hîn hê ne zarok bûm. Hêt nehatibûyî vî gundî? Erê na ez nehatim vî gundî cem mala bavê xwe jî ez çûm ber riyê. Pezê mala bavê min pir bû. Dor 300 pezê hebû. Ca min bû, apê min bû, pîrkek min hebû, yextiyar bû. Yanî ew bîranînê te hingî tu hatî vir jî tu xwe ji wa tişta dûr nexist yanî. Na na me xwe dûr nexist. Me wek hinka negot min vî karî nakim, vî karî nakim, vî karî nakim. Me dikir me karê xwe ji ewila xwe de bi kar dikir û em dişixulîn. Ya dê xwarina wê demê çi bû? Xwarina tu dibêjî li koçeriyê hêt zaro bûyî. Xwarin hingî çi bi qedir bû xwarina wê demê? Xwarina wê de ji petat me dikirîn tanîn û heywanê me hebûn mêvanek dihat ya çend roja çîk dibûn goşt danîn me heywan şer jê dikirin pez pir bû ne wek ana buha bû tu mayî ji xelkê re tune bû. Û xwarina wir jî çi bû? Bulxur bû, birinc bû, petat bûn, ev bû tiştê ew bûn. Tirşika fasûliya me çêdikir. Me çi li vir dixwar me li wir jî çêdikir. Me li wir rojî digir, rojiya xwe li wir digirt, me rojî digirt, radibûn sihorê, me nanê ji kevalê dixist, li beriyê me nanê ji kevalê dixist. Ew ew kun digotin kunê avê. Kunê avê Wa ew bi kar tan yanî ava cemidî jî hingî nebû cem. Erê. Eyarê kar bizina bû û cam datanî ser ariyê û qişûf dikirî ê çîka ê ê hinar û datanî ser ariyê qederê 10 15 20 roj e. Ca ew kun xurt dibûn. Û carê radibûn me dişihişt û ca me dişt û ca me êvarî tije av dikir kun mezin bûn awlo. Ca me da tanî ji derve ca ji bo bicemidî ew ew qeşê bû me radibû bi sibehê pê dew dikile. Karê me ew Û av jî cemidî di wa de? Erê ava wan dicemidî dibû wek qeşê ava wan. Yadê tu gihayî Enzêla Enzêl wexta çê dikirin ji dêla textê me Text niha em dibêjin text hene, Na, berê erzêl me erzêl jî çê dikirin. Û erzêlê xwe çi çê dikirin? Me me xernûb datanî û me îja ser wê xernûbê ev çîkê şîn hebû me ser sînor ratanî zîwan bû, stirî bûn me datanî me îja hinek pûş davêt ser û me li hewşê çê dikirin. Botavk jî we bi kar netanî botavk? Na me botav netanî ti carî. Wa mastê xwe jî ser enzêla we dimeyand we. Merkeb bûn me datanî ser erzêlê kêleka xwe û merkeba me mezin bû me datanî ser ji bo pisîk misîk neherûnîn û vê taliyê zû berrade çêbûn îca me dikir berrada. Yadê em vegerine gund yanî tu dibêjê 50 sal min li vî gundî jiyan kir û heta roja me ya îro jî Hema di hundirê wî 50 salî de tiştê werê bîra te ser dîroka vî gundî. Tu ji temaşevana re bênê ser ziman tiştê ser vî gundî dizanibê, çend eşîrê wê ne, ji kengî ve ev gund ava bûwa, tiştê tu gihayê de tiştê werê bîra te. Welleh nizanim pê nizanim ez hatim gund ava bû sê çar mala Ebês tê de bûn, mala Elîkê tê de bûn, mala me mala Ehmûd tê de bûn ev bûn sê çar çî tê de bûn. Vê taliyê jî alem hatin ji xwe re gund hatin bûn cenan û bûn erd kirîn. Erdê xwe xelk mala çîko wan erdê xwe firotin kirîn mala navê wan çi ne? Ji mir bêje ya dê. Ê Telhet wan dê. Ya dê ji mir bêje jî ez navê ya nizanim. Li min meyzê belkî werî bîra te. Erê mala mala Debbax. Mala Debbax. Me jî te li meyzan hate bîra te. Mala Debbax erdê xwe firot xelkê gişê ji xwe re kirî ha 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 pêşiya gund wan gişa kirîn û xanî tê de ava kirin. Ya dê hingî xanî bi kelpîça çêdikirin, bloka bû, Na ewlayê bi kerpîça bû ke vê taliyê xelkê bloka lê kir. Kesê bi bloka lê nedikir xanî. Me ne me çeme digot xaniyê xwe çemento bike digot na wê germ bi binê xaniyê me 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 herî dikir me her buhar diseya û ca me rêj dikir sibê zû me av dikir îca em lê rûdiniştin wek hênik bû ma ne te çî ki merwahe hebû ne tiştek hebû ma. Hênik bû ne weke roja me ya îro germ bû. Na hênik bûn. Û dîwarê wê jî we we boyax û ev dibêjin. Me seyand û me sebiq dikir. Me wek kils me kils dikirin. Dikirin wek ana wek hundirê ana bû. Yani ser serê banê we çawa bû? Ser serê ban yanî niha îro dibêjin tûtiya heye û her tişt heye. Na wê çaxê beşt bûn û me pûş dikir û me ser diseyand. Her ziftan me ser wî diseyand û dew jê diqiriya. Ne dilov dikir û ne qet. Yanî kelpîç we bi destê xwe dibirîn yan alîkarî we bi. Imaliya imala me. Imal hebû. Êg hebû ji xwe re kufletê wan hebû, xortê wan hebû dibirîn. Û êg xortê wan tune bûn, zarokê wan zarok bû, me imal digirtin û me pê dibirîn. Yanî we alîkarî bi war nedikir ya dê? Berê me bi heq dibirî. We alî wa dibêjin dibê hineka ka dikişandin, kayê xwe bi şalika bi serê xwe tanîn, piştiyê pûş tanîn. Me ne behra we jî tê de hebû. We ev tiştê wilo we jî we dikirin yan we imal digirtin çawa bû? Me dikir wela me gişa herkê kesî wê çaxê imal mal kesî bîre imala nedibir. Wela me sê roja me cem mala ferek wê dê Çîka me li wir bû, bêndera me li wir bû, me giş bi seriya ew şalkê kayê tanîn dikirin hundir. Ji bo. We êvara kaya xwe dikişand? Xwedê êvarî êvarî me tanî, me keçik meçik lê vedihewandin, keçikê gund hebûn, dihatin. Dihatin alî me dikirin, me dikişandin. Giş çûn rehmetê. Rehmeta Xwedê li we bê. Rehmetê te jî bê. Kes tune bê ema ji ewla Xwedê bê. Gundê Çûlê navê Cemîlgêyî û xelkê kirî Çûlê û mala Ehmo ji ewla xwe tê de bûn ha. Ewlak mala Ehmo gundava bûyî mala Ehmo tê de bû. Ev eşîrê dî hatin xwe îda li wa girt. Ev eşîrê di jî erdê wan qey tê de bû li berê ne li gund bûn. Giş îca vê taliyê hatin gund. Yani întîfa di vî gundî de nîne hemî erdê vî gundî milk e. Eh. Giş ê tê de giş xwediyê milkan e. Erê xwedî milk in. Û kesî xerîb jî ji xwe nehatiye vî gundî? Na na ê ka giş ê hevdû ne. Ya dê wextê demsal tê. Yanî niha dibêjin alîkariya mûsimê her keskî mûsima xwe didê hevdû û milk in û dikine şînatî jî û me jî dît gelek yanî bexçe jî tê de hene. Têkiliya we yanî me got kesî xerîb ji xwe te nehatiye vî gundî. Têkiliya we û ê di gund de ji ev re çawa ne? Wexta çaxê mûsimê tê. Yanî wexta çaxê berhemê, bexçe, mûsimê. Kes îşê xwe ji kesî nayîne. Her kê bexçê xwe li erdê xwe çêdikin. Her keskî di nav erdê xwe de kar dike. Û zadê xwe di nav erdê xwe de radihêlîne. Erê. Yanî yekî ku erdî di vî gundî de nebê wek alîkariya mûsimê û nadinê de yanî. Na na kes nadê. Kes nadê ti kesî. Erê. Şînayê ji vî bexçî têne çandin û çinîn. Di vir de yanî çawa ye? Berhemê nakê zêde ye yan jî lewaziyê wê hene? Weke bexçe di vî gundî de. Ê wele xel ji xwe bexça çê dikin. Ê em çê nakin xel bexçe mexça çi xiyara datînin, îsota datînin. Erê. Û wexta mûsim em zadê xwe diçînin, av didin û hew. Yanî niha tu nema xwe tê şênê, te têra xwe kar kir, tu çûyî koçeriyê û tu çûyî bana wanakê û tu hatî vir jî. Niha tu li malê rûniştî û her tişt yanî ji te re tê ber destê te. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te yadê. Em jî dibêjin hemî karê ku te kirî li te pîroz bê. Û di roja me ya îro de jî ji xwe ev kar cardî di vî gundî de dibê em jî spasiya ehlê gund dikin. Ê ku bexçê xwe diçênê, ê ku musima xwe dirakê. Erê karê xwe dikin alem digerin wek gêrikê ji xwe re dişixulin. Ma neşixulin wê çi bixwin alem dişixulin. Yanî mitorê wa jî hemî ji gund in? Giş bîrê behrî ne. Erê. Ya dê dayikê di vî gundî de ê emrê wan nan kêş emrê te biçûktir yan jî di emrê te de. Gelek di emrê min de. Têne cem te ziyaretê te ji war hene Na na wela keş me nar cem kesekî. Ne mesela dûr bi ji van dera eza be gi tişkî wilo bi kes nar cem kes. Berê xel diçûn cem hevdû. Ana kes nema her kes kê di mala xwe de ye. Va îro ez hatime ziyareta te. Û dayikê li me jî temaşe dikin. Ji bo wa dayika tu çi dibêjî ê go naçine bi ser hevdu de, ê go ew çanda xwe hinekî lewaz hiştine, naçine cem hevdu. Ê tu here cem wana kê tu bangewaziyê ji war bike. Sê çar salê me li erdê min nigê min tune ye nema karim bimeşim. Xwedê silametiyê ji ser bişiyêne. Xwedê silametiyê. Va îro ez hatime ziyareta te û dayikê li me jî temaşe dikin yanî gereke ziyaret qut nebin. Dayik wexta diçine cem hevdu êş û azarê xwe jev re Dibêjin hinekî nexweş jî ser nexweş jî sivik dikin. Ne wilo ya dê. Yanî wexta yek ji derve werê serekî bidê te, tu dibêjê lingêm têşên, hinekî êşayekî jî sivik dibê. Na? Erê kêfa mero tê gava cîran tên cem mero kêfa mero tê. Ya dê wexta ku weka dikişand yan jî pûş we dikişand we dikire kom we tanî. Carna carna wexta zistanî me ji xwe diçû du piştî sê piştî pûş çolê tanî ji bo tenûr menûrê ji bo. Te dî wexta yek zarok bû digotin nizanî bikevine ber piştiyê xwe de lingê xwe li erdê pehn dikirin digot piştî nedihate pişta we. Yanî tu neketiye ber piştiyê pûş de jî. Na me pûş gelkî me netanî. Me zivala nedibûn ziherin pûş. Ê gilcem wan hebû nediçûn pûş. Ê ku feqîr bûn ji xwe re diçûn diqeritandin û tanîn ser bênderê xwe da dianîn. Yê min carekê wilo bi mir çêbû. Ez ketim ber piştiyê pûş de û min lingê xwe jî li erdê pehn kirin. Min kir nekir piştî nehate ser serê min. Ê min digot çima piştî nayê ser serê min. Ê derket ne wilo ya. Yek wilo bi kaba ve û dirajê piştiyê xwe û yek dirabê ser xwe. Min got belkî bîrayîne te jî wilo hebin. Va min ya xwe ji te re got. Ya dê Bi rastî ez kêfxweş bûm bi dîtina te, bi sohbeta te. Ji xwe eşîrê gund jî tiştê te ser zanîbû te anî ser ziman. Tu bixwazî di dawiyê de tu ji bo temaşevana silavê xwe bişênê, tu ji bo dayika, tu ji bo kê silavê xwe bişênê kerem bike yadê. Silavê xwe zî ji kêr bişînim yanî. Tu ji kêr dişênê û te temaşe dikin wê bigihê we. Silavê min ji xelkê gişê re, ji gundiya re, ji cîrana re. Em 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 cîranê hev bûn, em gelkî ji hev dûr baş bûn. Malê me em çar nehdeh mal bûn ê mala Ehmo. Em gelkî me rokê dilê hev nehişt ne pîrek û ne zilam. Me karê xwe dikir û û cîranê me ji li quble hebûn ew jî ne ji me bûn. Ew jî wele ew jî gidihatin cem me kêfa wan dihatin. Em diçûn ser tenûrê keçikê wan giş li me vedihewiya em li hev vedihewiya. Te dî bû ilûmê ser tenûra me şev zor digotin. Ilûmê we çi bûn? Me ne bibêje me dest bi xatirxwestinê kir wey. Lê me Hinekî henek behsa we ilûma te ji me re nekir. Henek menek me dikir me digot keçikên yek dîn li gund hebû digot he hey he hey zarokê min zarok bûn lawik bûn digot he hey tu cala tu cala wayî Keçikê gund li te vedihewin. Keçikê min digot ma keçikê gund qîz in û zarokê min zarok in. Ma amojnî dihatin digot amojna me ye kêfa me jêr tê em ji xwe li hev vedihewin. Ew bû ha. Ya dê ji xwe em heneka dikin. Dayika me wexta li ber tenûrê digihine hevdu kedekê didin û nanê ji destê dayika û ji hundirê tenûrê jî xêr û bereket e. Vê nav li dayika hatiye kirin elûmê ber tenûrê. Ne em jî ji her kesî re dibêjin, em dibêjin dayikê me wexta li ber tenûrê disekinin kedeke herî mezin didin. Û bereket û xêr jî destê wa de ye heta ji wî tenûrê jî nan didine me û em ser wî nanî mezin kirine. Ez jî te ji dil û can spas dikim. Ez kêfxweş bûm dîtina te, ziyareta te, di kofiya ser serê te û hevriya te ve jî ez te gelek gelek spas dikim. Dibêjim temenekî dirêj em ji te re dixwazin hemû di ronahî û ferehiyê de û tu bînê di xweşiyê de ya lê gelek spas. Sağ be gelek spas. Yadê merheba. Ahla ve sehla ser çavan. Tu çawa yî? Bira sax elhamdulillah. Ay tu saxtir be yadê. Yadê em karin heme te nas bikin. Tu navê xwe bêjî. Navê min Kusum e. Ser çavê min yadê Kusum. Çavê te neyî ji xwedê te re. Em yadê jî nas bikin. Navê wê jî. Merheba ji te re. Ehlen sehlen. Çawa yî tu baş î? Walla saxiya we. Em karin te jî nas bikin ji nêzî Ez navê min Suad. Ser çavê min. Çavê te neyîş. Hema min pirsa xwe ji cem te dest pê bikin. Dikaribê hinekî xwe bidê naskirin ji temaşevana re navê te te got û tu hê jî xwe bidê naskirin tu hinekî ji me re behsa bîranînê xwe û dayika xwe hinekî ji me re bike. Bîranînê min û dayika min em ez û dayika xwe bi hev re bûn û em li gunda bûn. Me pûştanî, me ava hêlê dikişand. Ez ji te re bêjim me bîstan datanîn. Em diçûn me bîstan, me cûr tanîn, me şebeş tanîn, me petêx tanîn. Em ser xaniya radiketin, me erzêl çêdikirin dayika me ji me re em ser erzêla radiketin. Erê xwedê ev bû. Ma wê bên çi? Tu çûa dibistanê te medrese xwendiye? Na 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 na. Na wele. Min defter û qelem kirî birê min got wele di medrese li gund tune ye memnû e ku bi min re bê medresê. Em em zarok bûn wê çaxê em li nav gund bûn. Me ji xwe re heftoka dilîst, me bi morîka dilîst. Em diçûn hes hesûka havînî. Me mêzîn çêdikir wek birra û ca me ew hes hesûkêka pekî dikir mêzînê dê me difirot wê çaxê biribkê. Erê ya dê heme hinekî maykê hin? Erê. Me me difirot biribkê ji xwe re em dihat etar dihat kêfa me dihat me digot va ribek me heye. Erê wela. Yanî hesûk we hişk dikirin? Na na wexta ewlan pirrîk didan. Erê. Wê çaxê şêrîn bûn. Înca me mêzîn ji xwe re çêdikir ev di di tenekê ê ê mê masiya. Erê. Me dikir mêzîn û ca me de difirot pîrekê wek we. Te dî wê çaxê ê mezin bûn. Înca me difirot wan biribkê. We difirota wa. Ew ribek hingî bi qedir bû. Erê. Îca vê dayê wexta ku mezin dibûn bîra me yî gund hebû. Dora wê çemento bû. Wexta me piçikek çemento didît kêfa me gelkî dihat wê çaxê çemento tune bû. Îca me ew hes hesûkana difirkand li ser wê bîrê me difirkandin. Wê pîreka dewleke av bikişanda me ew hes hesûk dikişand dişiştin. Û me nê catê kira sêniyê dixwê bi wan da kira me dixwar tê gota qey em cewahir dixwin. Yanî xweş dibûn erê. Xweş bû erê welleh. Welleh xweş bû. Ev yanî heshesûk wana kê dibêjin hişk jî wilo. Wexta Derman dibûn ewaya di hawen de hûr dikirin ewaya ji bo dermanê ê gizikê wan bêj. Erê. Erê. Yadê jî hate bîrayê tiştina min herine cem yadê jî. Na zê bîne bîra işte. Te tep li yadê dan ji bo ew jî vêca. Li qernû bê diket wî. Erê yadê. Me ji xwe dida hevdû me tanî dişişt difirkan bi kevirkî bû ya bi çemento bû me difirkan me yê xwe bikira bişişta me dixwar. Erê. Wê çaxê wilo bû. Çaxê kê ji me li ber sîkê hebû qîza me min giş a ber dîwara me ji xwe dilîst. Me yê bilîsta heta nîro nîro me nigê xwe li xanîkê xwe dixist xwe ra dikir raş taska ava xwe min dihatin malê. Sibihî jî we dîsa xanîkê xwe çêdikir. Me ji xwe dilîst. Ne wek anha bû dinya berê xweş bû. Ana dinya ne xweş bû. Çir ne xweş bû her yekê bi hebûn xemê xwe daketiye. Dinya hemû xem pir bûne. Serê me me meşgûl û ser bi elîfê ser ser îşetê. Berê newlo bû parîkek nan me yê bixwara tasek dew dew dikilan dewê daniya ber me me tasa dewê xwe û nanê xwe dixwar me serkê xwe datanî cilkê telîsê bûn. Me telîsê xwe hundir av dikir li ser telîs re diketin. Heta dinya hênî. Ev ber sîka xaniya bû yani. Na li hundir bû çaxa ketin hundir ra di. Siya xaniya me ji xwe xanî çê dikirin bi axê. Kevira me ji xwe lê dikirin dibû. Ha ber wextê wextê me nigê xwe lê xista me diçan. Dinya ana hemû xemê dinyayê pir bûne. Berê te serê xwe datanî te nizanî tu raketî haş dinyê tune yî. Tu kur dirit kur tê. Ana tu nizan hişê te dirik kuy derê tê kuy derê. Ka filan kes li ku yî, filan kes li ku de yî. Yadê hûn her du çî hevdû ne? Em her du jin tî hev. Heme çekî berê vê bide xwe. Ha wilo. Em her du jin. Tî ya mezin î, yadê ya mezin e? Na ez a mezin a angiça. Dikaribî hinekî ji me re behs kî wexta hûn her du hatine vî gundî yan jî hûn ji vî gundî bin. Dikaribî wexta piştî zaroktiya xwe hûn her du hatine vî gundî. Dikaribî ji me re hinekî behs kî yanî. Em ewlad hatine me anî li cem me em tev di li gund in. Em çar pênc sala tev hevdû ma. Piştî çar pênc sala îca zarok du zarok sê zarokê wê cihê bûn, ji xwe re îca xanî li vê derê çêkir başqe bûn. Ew ê min ji tev malê me. Me yek dijî. Tiya mezinî di hundirê me. Me yek dijî du wê ranî. Ew jî du zarokê çêbûn, ew jî derket ez tev malê me. Me yek di jî anî. Ew jî di zarokê çêbûn derket ji malê ez tev malê. Xêr û bereketa malê me ye. Ez 20 sala tev malê me. Mala apê min e. Leya apê min e. Zarok leya apê min in giş. Em heft elhamdulillah. Yani hem bûyî dayik jî ji wan re, hem bûyî xesû jî, hem jî Erê erê ez bûm dayik jî ji wan re. Em heft bira bûn. Elhamdulillah em her heft di vî xaniyê an ha hûn hatinê. Saet berî du sala me xera kir xaniyê me ax û jî wilo bû. Em tê di mezin bûn û giş pevr ne pevçûn û ne şer û ne tişt e. Em giş bi xêr û xweşî em derketin ji nav hev. Xwedê xêr û xweşiyê her wextî bide inşallah. Ez ceman ê min ez mezina wan bûm. Ez navê Yadê wexta diçûne xwestinê wexta ew dixwestin. Tu diçûyî bi ware xwazgînî jî yan jî dawetê wa jî tu nediçûyî? Na bi Xwedê daweta jî tu nediçûyî. Çilo vêce hemiya xwe li te girt û tiya malê jî. Ez daweta bêya çûm, ez neçûm ez bi dergûş bûm. Ez neçûm. Me yek dianî ez neçûm. Me yek dianî ez neçûm. Ne min xelat bi wan vekirî û ne ez çûm bi daweta û ne ez çûm bi dergî. Lê belkî ji te xeyîdî bin kamerin ce. Erê. Ba Suadê jî. Caribê ji me ji temaşevanan re bidê naskirin yanî. Wexta yadê nehat xwestina te û ne dihate dawetê û ne tiştekî. Na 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 nehat. Navbera te û yadê yanî dibêjî ez di malê de jî me. Xeswa me hebû. Wexta nehate daweta te tu ji yadê nexeyîdî? Na ji bo çi bixeyîdim. Keribê hinekî ji me re behs. Wê çaxê ne wek anha bû. Erê. Hatê xeswa me hatibû. Xwazgînî bû. Xeswa me hatibû, xezûrê me hatibû, birê xezûrê me hatibû. E. Yana wekî di pîrek nehat. Me nan çêdikir qîza. Yanî dibêjin dibê wexta piştî tên di çanda me yî dayîkê de dibêje çima tu nehatî daweta min yanî ev mijar di navbera we de çê nebû yanî. Na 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 wele çê. Dikaribî hinekî tu jî ji me re ji temaşevana re nas bikî navbera te û yadê weke di Xwedê navbera min û yadê xweş bû. Me li vînê hevdû derdixistin. Me serê zarokê xwe hevdû dişiştin. Me şî me teşt datanî herkê teştek me çek pevr dişiştin, me pevr dikelandin. Me pevr rat digotin zanî çeka raxi tê raxîn. Ca min çek radixistin. Erê wala. Xwarina me pevre bû. Şiştina me pevre bû. Erê wala. Ya dê ez ê ême cem te jî. Li her digotin xwe dema berê digotin heta xanî yanî oda wan nakê hemî kere bi hevdû ve bûn. Na. Ev ê we ne wilo bû. Na, na. Jev veqetandî bûn. Na na oda min başqe bû, a wê başqe bû, a jintiya min jî a ji min meztir başqe bû. Her kêm di odê xwe de bûn. Erê. Erê wan. We zarokê hevdû şîr dan yan jî we Na. çawa? Na. Dibêjin dibêjin tî carna zarokê hevdû Na, şîr na, didin. wala me zarokê Piştre hevdû ji bo şîr. ne bi hevdû re nezewicin jî ji bo yanî dibêjin Na hevdû wala yanî. me wilo nekir. Na. Keskî ji me şîr neda. Şîrê gişa hebû. Min wekî anha ê qutîka bû. Me zarokê xwe şîr dida. Zarokê we ser şîrê we bû. Ser şîrê me bû. Yadê ez ê me cem te ji ber dengê yadê kem bidine yadê yadê jî tiştin hatine bîra wê he yadê bigire. Hemdullah. Te zarokê xwe ser şîrê xwe mezin kirin yadê. Erê bi Xwedê min çend anî. Û ez çime cem yadê tiştin têne bîra te got vê cem. Em tên cem te Xwedê emrê em meta Muhammed dirêj bike deh saxin di du mirinê min şîrê xwe şîr day. Min şîr dida şîrê dibinî dibin mir derdiket. Min ne şîr dayî wan hin kanan dikir devê xwe dicû dikir devê zarokê xwe mehdê min jî dixwend. Ana zarokê min ji mir dibê em xwarinê naxwin şerê te tiştek nedayî me. Ez dibê min got welleh la hin ka şîr didin xwarin dikirin devê zarokê xwe Me'dê min dixeliya. Min şîrê xwe bi zarokê xwe du sal sê sala min xwedî dikir ser serê hev re giş du sal û nîv sê sal di orta wan de. Û giş bi şîrê xwe bi paqijî elhemdullah û bi dîn û bi îman û bi xweşî. Bi ştexaliya xweş. Û rokê kifrî ji devê me derneketî elhemdullah û rokê min xeberek jî zarokê xwe re nedayî elhemdullah. Û ez wilo mezin bûm, îşala me wilo herim ber destê Rebbê xwe jî bi rê spî. Xwedê emrekî dirêj Ewna bide ta te. Xwedê û Xwedê me te'del jintiyê xwe jî nekirî û ne me li xesiwa xwe kirî û ne me rokê Wê dilê ê hev pêşiya we jî dûhiştî. hemû Em qencî tê giş pêşiya pev wê mezin kiras. bûn, em heft ez li malê bûm, me şeş anîne hundir, ez tev malê bûm. Taliya gişa ez derketim. Hedê şixulê xwe malê we çilo. A me şixulê me. Bêjin hin nan tenûrê Na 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 min nan min lê dixist. Erê. Ji min hevîr dikirin min nan lê dixist. Rojê du tenûr nan min lê dixist. Xwarin min çê dikir. Em hojna me hebû belkî we du pîrê wan navciya de bû. Xwarin me çê kira me hêdî mêvanê me bihata zarokê min tanî ber wê da tanî bû em hojnî tê bir. Quflet îşê min pê tune ez gunhê kesî nakim. Ew kevanî wê dikir. Ê min îşê xweş tişkî nedan. Ya dê ji xwe deq jî ser aniya te na? Hey Deq wela la em zarok bûn. Peçkeka Tu ne bês poşman bûma. Bêj me kîja dayika xwe bêje xwe bav û kala bû. Em qîzeka apê min dan ereba û hatin vê derê enyayê kutan û em jî giş çavê ketêne keçikê gund gişa me kuta. Ez hatim malê bavê min hunerek serê min kir. Na guneyê birdim goya wele çûyî min kutayî me çilo pîrekek li gund bû ji yekê ji mer Yani dibêje deqandin. Yekê dineqişand Xerbî dibêjin bi şîrê zaro keçika şîrê keçika û teniya binê veroşê dixistin nav dil hev dixist û baniya bi qelemê bi kevçî bi tişkî bi kilçî dirisima û a dijî bi diderziya dikuta. Erê xerbî dibêjin dikuta û Nav aşîtiya dibêjin di deqan. Erê deqan xeber. Ez wilo min xwe ser pirs kir. Deqe. Ema giş. Ya dê ji xwe dibêjin ew stranê berê heke bi gotin jî bê. Ê bi xwedê strana. Heme tiştê werê bîra te yanî. Stranê wilo. Bi gotin yanî te bi gotin jî. Xwedê ma stran çi bû? Ev eyd û erefa çê dibûn. Ke ez ê vê ji te re bigirim yanî. Em diketin hêlanê di meşxwer di stran mesele. Wê bavê tana ser kê ya dê? Got Îsê Evdilkerîm axakê milay. Te dî bi biçana xwazgînê bûk wextê me bûk danî. Mesela got xwazgînê vê bûkê Îsê Evdilkerîm axê milay me davê ser axê mila. Û ev tiştê me. Ji xeynî Îsa. Û ku me tişkî Yekî dî me heme yekî dî nedihate bîra. Ê ew axê me yî mila ew bû. Yanî we çi bûk anî be divebûn wî. Erê me distira yek distira zanîbûn bistira distiran. Erê. Erê. Alî got çi? Yanî we çi bûk tanî, divabû ew stran ya wî hatiba gotin. Na na ev her yekê ji xwe stranek digotin. Îca ê me me wilo digot. Te digot nadim Îsê Evdilkerîm axakê Milay. Eh wela Ez te nameyzirim ya Wela lê bû gulê lê gula serxetê ew kê elciban ew kî dilketê. Îca berê me te dî ser zarokê xwe me ser ê tiyê xwe me neçûn dawetê wekî me ser hiznî ê me mezin bû. Me digot xelef eciban hiznî dilketê. Ev jî me distira ser wan. Me ser Osman eciban wî xelef eciban Osman dilketê ser Suadê jintiyan bû. Me ev ser jintiyê xwe digot. Wekî dawet mawetê xelkê me bêm herin me distira me nedistira em derwa bikin. Ez xaseten ê me ez wilo ne wilo. Yanî xelef eciban, xelef çû ser cilka we. Erê eciban yanî ji xwe eciban layî dil ketî. Erê ji bo temaşevan jî yanî şaş. Erê ji bo anî betanî ji xwe. Erê wexta çin ser cilkê çin destê Ser cilkayê rûnê erê me wilo digotin. Me tişkî din nedibû. Wala we tiştek dilê xwe de nedihişt. Me nizanî. Kam em cem yadê em hem cem yadê tişne dî wêne bîra te. Wala tiştên din bê bîra te. Ê wextan diçû bûka yadê. Erê. Yadê hinekî heme maykê ra ke hewlo. Me digot lo birê bûkê me ji te bêvî ye tê bi sola sorê bi eba hêrî ye de bûkê bîd me ro çû nêvî ye lo birê bûkê me ji te bi reca ye tê bi sola sorê bi eba mesra ye de bûkê bîd me ro çû ava ye. Me ev digot ser bûkê. Wayeke dî hate bîra. Digot çi darika derê şo pê dakin topê qumê şo. De bûkê derxin gelî cimaetê xwe bidin pêşo. Wayda jî wexta ke em diketin hêlana de em diketin hêlana de. Me digot ew cirna ser berjêrî ya xawo jê derket refek mêrî ya xawo yek jê weshet paş mêrî ya xawo tirimbêlek hatiyê ya xawo li kaşê cirna sekinî ya xawo niza ji pêrê wê kiyê ya xawo ji pêrê wê behriyê ya xawo niza hesnê wê çiyê ya xawo hesnê wê prinsa wî ya xawo. Ma ev jî ser ser axê xwe digot. Ma wî ser axê xwe got, em jî ser axê xwe bêjin. Kayeke dî jî ser axê bêjin. Digot qurban bavê Kazimî axao, heyran bavê Kazimî axao. Digot zikê dihimî himî axao, zêr dihilînê bi gumgumî axao. Roja şer û qewama axao, ji bavê Kazim lazimî axao. Bavê Kazim jî Hisênê Eshed kalkê me bû. Ev kalkê we bû yanî. Heke hin kedî jî bêne bîra te car dî bêje. Tê bêjê em bêne cem te. Tiştine dî jî li bîra yê bin bêje. Berê bira bê bîra te. Tiştê li cem xwe tu bêj. Bo xiftanê bûka me bê reqê dev zendika reqe reqê xwezim dilê wê keçikê berdê lîka birakê xwenî heqê. Tê bêje ez bên me cem te. Xwedê te te got tu got û tu xwe wirtan de bêj. Eyo hate bîra te. De bêj ya. Ka ez ê ji ter ez ê ji ter maykê bigirim. De bêj ya. Eva got xeftanê bûka me bê reqê dev zendika reqe reqê. Xweziyan dilê wê keçikê dergîsiya pismamê xweniyê heqê. Ma ev digot. Ev tenê bû. Ev tenê. Dema tê Te behsa berdêl te behsa berdêlê jî kir. Yek te te xwe dikir navberê de te behsa berdêlê jî kir. Ka bêj. Ya berdêliya berdêliya birakê xwe heq. Ka tu bêje tu jî ber bêje. Bê xeftarê bûka me bê reqê dev zendika reqi reqê xweziyan dilê wê keçikê berdêliya birakê xwenî heqê. Of. Of. Tiştê tê bîra me ev e. Dema ê min şêm kêm bû. Cara zarok bêjin tê hew nema. Hema kê bi ser xwe dibe. Stranke dî jî em kêfxweş bûn bi rastî bi sohbeta we, bi helwesta we, têkiliyê di navbera we de weke ne jintî, weke xwişk, weke dayîk yanî we bi hevdû re qedand heta roja me ya îro jî. Straneke dî jî em ji xwişka xwe, ji dayîka xwe dixwazin û em ser îda rawestin. Du stran jî min bi hevdû re em ê kêfxweştir bin. Li cem te ye niha. Niha mayke jî li cem te ye, kamîra jî li cem te ye, kerem ke. Wala hişê min nemaye. Hişê min nemaye. Hem nema hişê. Hem nema. Emrê wextî 70 sal belkî 70 bêtir çê. Hişê were bîra te. Vana qîdê me tê. Qîdê me. Goberana hata tava teyrokê bela şil nekira pîkê cihokê nabed lê zave bêhna biyokê nabed lê zave bêhna biyokê hana hata tava berfêyo bela şil nekira pîkê qesrêyo nabed lê zave bêhna gulêyo nabed lê zave Bêhna gulê yo hana hata Tava baranê bela şil nekira Pîkê dikanê naved lê zave Bêhna rîhanê naved lê zave Bêhna rîhanê Ma ev jî ser bûka digot. Ev jî ya ser bûka bû. Ji xwe ya axa jî te got, te got ya axayê bi heyf, axayê nemir yanî bi rastî jî Di dema axatiyê de heta roja me ya îro jî hirmeta me her axakî got gundê xwe de gundê xwe lev gihandî hevdu wergirtî hirmeta me jî ji wa kesar heye. Ya dî jî te got te got ser axa ew jî kalikê te bû. Ya dîtirê jî we got berdêlî. Ya dê jî anî ser ziman û te jî bi rastî di roja me ya îro de ji xwe berdêlî Di qanûna jinê de dibêjin berdêlî hatiye sekinandin jî xwez dema berê jî yanî xwişk daîmen dikirine qurbaniya bira. Em vê jî yanî bigirine dest bes di roja me ya îro de ew tişt rabûna li gorî pîvan û qewanînê me yî jinê ew tişt hino hino nemane. Yanî te ev anî ser ziman ya berdêlî. Heke straneke dî jî bê bîra te em kêfxweş dibin. Bi dengê we, bi mêvandariya we em jî kêfxweş dibin. Ez ê yekê xalê xwe yî cegerxwîn bêjim. Oy ser çavê min. Kerem ke. Em ê îro Tirkiye xwe vala kir. Tê li cem we heyî temaşevan jî kêfxweş dibin, em jî mêvandariya we kêfxweş dibin. Ê bi xwe şê bi kêm bûye nizanim. Rêwka hey nema nema ya sed carî eman xelkê wem kuştên avêtin çima. Roka me hilat ji aliyê çiya, şewq û şemalê da quba spiya. Axe to rabî pêjna te nayê, wê bi destê hev bigirên her ne serayê. Destê hev bigirên her ne serayê, felek xayînê ye li payî me nayê. Di roj mermanê ji eyda Nîroz, tabûta Seîd li bejnê bû pîroz. Seîd Tirabî pêjna te nayê mê bi destê hev bigirîn her ne serayê Ez felek xayînê li pêy me nayê Roka me hêlat ji aliyê çiya Şewq û şemalê da quba spiya. Wey tu her hebê ez dibêjim ev ji bo ya Seydayê Cegerxwîn bû silav û rêzê me ji ked û tekoşîna Seydayê Cegerxwîn re heye û ev stran jî te zindî hiştiye heta roja me ya îro em kêfxweş bûn temaşevan jî kêfxweş in ji ber Seydayê Cegerxwîn gelek hostatî kir û gelek di dîwangeha de jî tiştê herî giranbiha li xwe xweştin. Û em jî kêfxweş in. Yeke dî jî bê bîra te temtema kirin Ez ê yekê a rehmetî a Seîd Gabarî. Ew ê dev jê berde. Bes evana kevn. Bêj, tiştê were bîra te. Kep te zehmet bê jê biqere. Tiştê bê bîra min. Tiştê bê bîra te. Bêj, bêj, îro em ji te naqerin. Wê rojîn keça kur da bixwîn avê ji wê bîrkê werîn. Rojîn keça kur da bixwîn avê ji wê bîrkê werîn. Silav bikim to wergerîn carek silava min werîn. Silav bikim to wergerîn carek silava min werîn. Rojî tu guhdarî bikî biskaş biska ji çava dûr bikî biska tu dîsa şeh bikî biska tu dîsa şeh bikî. Nema tê bîra min wela. Tu her hebê dest û dilê te sax bê. Çi hazir û çi jibîrkirin jî ew jî ji bo hemî temaşevana pêwîst e û cihê hirmet û rêzgirtinê ye. Car dît bixwazê di dawiyê de heke tu xatirê xwe bixwazê silavê xwe ji kîr dişiyênî kerem bike. Silavê min ji dayikê şehîda re, ji ê gerîlê serê çiya re, ji serokê serok serokê seroka re. Yadê. Tu jî bixwazê di dawiyê de di xatirê xwe bixwazê silavê xwe ji kîr bişiyênî Hema hema silavê min li li gişa li kurmanca gişa li li misilmana gişa Xwedê wan re bi Xwedê wan biwefiqîn Xwedê tiştê dilê wan bib serî û Xwedê xêrê û berketê di nav misilmana û kurmanca xwe bi xwe ki Xwedê wan bike yek înşallah. Û hew silavê me ev. Û silavê min riya dûr hecî riya dûr û hecî li derve û hecî li dera hecî li welatê xwe derketine Xwedê bi wan re be. Gelek spas em jî lêborîna xwe dixwazin. Bi rastî heyecan ter çêbû. Piştre rondik jî ji çavê hevala me hatin. Em jî lêborîna xwe dixwazin heke Em jî dibêjin înşaellah dilê wê reht nemînê ser xwedî û hevkarê wê jî û em jî rehetî û ronahiyê ji we re dixwazin dibêjin nêtxweşiyê de gelek spas. Ev û rêzê hizkirinê ji bo hemî temaşevana bi rastî jî îro me gera xwe li gundê Çolê me bi dawî kir lê belê tiştê ku li ser gund me bi dest xistî hem dayikê me anîne ser ziman navê vî gundî berê gundê Cemîla bi Cemîla hate binavkirin ji xwe ev gund jî 200 sal û wirdetir jî emrê vî gundî ye û keskayî jî di vî gundî de pir e, ê bexçê xwe, ê hemû tiştê xwe, hê xwe ji bexçê xwe jî dûr nexistine û niha jî navê qala gund bi navê Çolê tê binavkirin. Ev jî li cem dayikê xwe me jî radestî temaşevana kir. Em dibêjin li benda me bin heta xelekeke dî, heta heftiyeke dî û min nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.